لروشافای کورسانی پیدا دکریارن خدا بردوام هری داویجی سخوریا پیدا جبو درست کرنا ناکوکی و استنگیان لپیش وجاندنا salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir hunermendekî gelerî li gundewarê Dêrikê deste ser kir. Doh sêşemê jê derna xwecihî taybet ji Rebaz nûs re danezanîn ku istixbaratên PYDê li Rêmêlan hunermend Hesen Qasim endamê encûmena xwecihî ya pedekesê roja duşemê esrê piştî vejandina çilûdwemîn salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir li gundê Tilxenzîr ya gundewarê Dêrikê ji aliyê rêxistina devera koçera ya pedekesê ve deste ser kir û heta niha çarenivîsa wî nediyare jê derê serbar kir ku Hesen beriya vejandina boneyê ji alî istixbaratên PYDê ve hatibû vexwendin û gef lê hatibû kirin û daxwaz jê hatibû kirin amûrên xwe yên deng nede pedekesê da ku boneyên wê an boneyên wan nevejînin. Her wiha amaje kir ku ji ber bikaranîna amûrên Hesen yên deng di wê boneyê de ji alî istixbaratên PYDê ve li Rêmêlan hate desteserkirin û heta niha neve negeriyaya mala xwe û tu zanyarî li ser tunene.